Em ê zêdetir li gel Zinar Şîno jî bizanibin ka zêdetir ew lekolîn Zinar dema we baş be yên di vê derbarê de tên kirin li ser nirxandinekê ya li ser aboriya Elmanyayê di sala 2020 de ku korona gelekî tê de zêde bû û van mehên yekem yên îsal de çi nirxandinek, çend zerer û ziyanên aborî hebûne, ew tedbîrên ji niha û şûn de weke qonaxeke nû bo asayîkirina jiyanê li Elmanyayê di çend alîkar bin ji bo ku bo geşesendina aboriya xwe cardin Elmanya rakeve ser pêya. Hewar hêviyên gelekên mezin bi sistkirina van rêkarên xweparêziyê li Elmanya hene. Di 24 demjimêrên derbasbûyî de li gorî Înstîtûta Robert Koch tenê 6313 kesan vîrusê korona hatine weke pozîtîf hatine tomarkirin û di dema derbasbûyî jî de gav bi gav Hem vaksîn zêde dibe hem jî tûşbûna bi koronayê kêm dibe. Lewma jî daxwazên gelekên zêde dihêne kirin ku êdî ew rêkar bêne sistkirin û hinekî jî hêdî hêdî dihêne sistkirin. Yek ji wan jî ew e ya ku bandoreke geleke negatîf di çarêka yekê ya sala 2021 de li ser aborê Elmanya hebûye. Aborê Elmanya weke mezintirîn aborê Welatên endam di Yekîtiya Ewropa de û her 19 welatên endamên xwediyên diravê Euro de di her sê mehên 2021 de 1.8 sedê ji dahatê wê yê tevahî yê niştîmanî weke GDP jê re dihête gotin kêm bûye. Lê ji ber ku Elmanya welatekî pîşesazî yê mezin e û di biyavên berhemînana pîşesazî de gelek ji henardekirinê heye, lewma jî henardekirina ji bo derveyê Elmanya 1.8 zêde bûye û li beramberî wê jî Hawirdekirin ji bo Almanya jî dîsan zêde bûye, 3.8 bûye. Ev biyavên ku bandoreke gelek mezin lê hatiye kirin bêguman kertên hotel in, restorant in, her wisa jî firoşyarên tak tak in weke cilûbergan e yan jî pêtiviyên rojane yên mirovan e. Ev e bandoreke geleke mezin li wan bûye heta niha jî Îro jî di nav de bêtin ku êdî dibe ji sibe ve bê test kes bikaribin biçine di bazarên tak tak firoşan de ji bo ku pêwîstî û daxwaziyên xwe bikin. Heta niha jî piraniya bajarên Almanya test divêt biçin. Yanî proseya vaksînê hîç karîgerî nebûye? Sê Belê, prosa vaksînê karîgeriyeke mezin hebûye hewar. Ew kesên qurçika yekê û duwê ya vaksînê wergirtî, kesên ku bi kêmatî di 28 rojên derbasbûyî de tûşî koronayê bibîtin û êdî ji rizgar bibîtin û her wisa kesekî ku di 48 demjimêrên derbasbûyî de bikaribîtin diyar biketin ku tûşî koronayê nebûye yan jî testa koronayê kiriye lê negatîv bûye. Ew kes dikarin biçine di nav molan de yan jî biçine di nav bazarên tak firoşan de û pêwîstiyên xwe werbigirin. Ji bo restoranta jî li derveyê restoranta ne li cihên girtî weke teraseyên wa yan li berderiyên wa yan li baxçeyên wa dîsan heman ev rêkare ne lê dibe ji sibe ve hinekê zêdetir bêne sistkirin ji ber ku di heft rojên derbasbûyî de hêdî hêdî kêm dibin tûşbûn bi koronayê. Almanya ji her 19 welatên xwediyên diravê Euro hemûyan zêdetir ev bandora home officeê li ser hatiye kirin ku karmendên kompanya li mal kar kiriye. Baş e. Hejmarek heye ka çend ji sedê li gorî hin ji lekolînê ku zêde li ser dirawestin behsa 30 ji sedê ji karkeran karmendan li Almanyayê kar dikin. Meselen li gel vê rêjeyê û ew rêjeya ku karîgeriya xirab ya ku hebûye hîç amarek heye jî di vê derbarê de ka çend xesar kiriye di aborî de Elmanyayê. Hewar, mirov nikare bi hejmara duristahî bizanibîtin çend kes li mal kar dikin, çend li ofîsan kar dikin ji ber ku gelek biyavên karkirinê hene. Hemû biyavên berhemînanê Yên production hebûne bi berdewamî vekirî bûne. Vîca ew berhemînanên xwarinê bin, yên pîşesazî bin yan ne. Lê ew sekterên ku karmendên wan derfetên wê çendê hebûne dûr bi dûr kar bikin yan li mal kar bikin yan di rêyên teknolojiyayê de bi kompûter û înternetê kar bikin ewan daxwaz ji hadet kirin herî zêde. Ew li mal bibînin. Gelek caran nizîkî 60 bo 70 ji sedê di wan biyavan de karmendên wan li mal bûyne, hebûyne jî tevahiya kompanyayê tenê di hefteyê de rojekê yan du roja du sê karmend dihatine ofîsê, wekû dî tevahiya karmendên wan diçûne mal û li mal dûr bi dûr kar dikirin. Lewma jî hejmareke konkret ya sed ji sedê nîne divê di sekterên cuda de bîtin. Ew bandora niha hatiye kirin belê. Belê baş e bibûre. Zinar ew yanî eger hat û biryar bi vî awayî be bi rêya ew karkerên ku li mal kar dikirin yan jî her kompanyayek her kargehek ku pêwîstî bi karmendê xwe hebe li malê kar bike Tedbîrek dê di vê derbarê de meselen bê wergirtin ka çi reyên ma dê hebin di derbarê van karkerên ku li derve kar dikin boy ku zerer û ziyanên zêdetir tûşbûna bi koronayê kêm bike. Bandorkiriye û gelek jî kêm bûyne. Niha jî hem hem kempeyna vaksînkirinê gelek zêde bûye ku bandor kiriye êdî jiyan bêhte normal bibîtin. Lewma jî duhî êvarê Sendîka yan jî Komeleya Federalî ya Pîşesaziya Almanî daxwaz kiriye planekê ji deh xalan pêk dihêtin daye hikûmeta Almanya ku êdî hem testkirina li kompanya ji ber ku ew kompanyayên bi hezaran kes lê kar dikin ji bo wan hebû hefteyê du caran test bêne kirin da ku rêgirî li belavbûna zêdetir a koronayê bête kirin. Her wisa jî êdî weke yasa ji yasayê derbikevîtin careka dî Çaksazî bête kirin di wê yasa xweparastina ji petaya koronayê de ku careke dî xelk vegerî te ve li cihên karkirinê dest bi karê xwe bikin. Ev e planekê deh xalî ye ku Sendîkaya Federalî yan jî Komeleyên Federalî yên Pîşesaziya Almanya de hikûmeta Almanya ji bo kar bête kirin êdî di kêmatî di çarêka bihêt de aboriya Almanya geşe biketin û di payîzê de êdî Careka dî eva ji çarîka yekê de bandoreke xirab li ser hatiye kirin, careka dî bête qerebû kirin. Zor spas bo te Zinar Şîno, nûçegihanê Rûdawê li Elmanyayê tu li gel me bûyî.